Mihemed Bilko 19 sal in karê çêkirina tembûran dike. Temenê wî 40 sal e. Ji destpêka ku fêrî çêkirina tembûran bûye û heta roja îro her cûre tembûrê ji daran çêdike û bi wê re afirîner dibe. Di dukana Mihemed de gelek tembûr hene û her yek ji wan bi dar û rengên cuda tê çêkirin û petrol kirin. Mihemed Bilko di vê dukana xwe de bi amûrên destan dixebite. Her tişt bi tenê çêdike bê ku alîkariya kesî bixwaze. Mihemed Bilko ji me re behsa çêkirina tembûran kir, her wiha zehmetiyên wê jî tîne ziman. Text tînin, em tînin dukanê li vira cem e, em qut dikin ser menşerê. Dûra em li ser qalib çêdikin. Dûra em zindê wê diregbînin, em sidirê wê diregbînin. Dûra meselem em wê hef dikin, wê paqij dikin yanê em rind dikin. Dûra em wê bex dikin. Vê karî giştikî ez tenê dikim. Belê çêkirina tiştan jî hunerek e. Nemaze heger ew kes ji tembûran hez bike û bi vê prensîbê mezin bûye. Mihemed Bilko bi girêdan û jîhatîbûna xwe di vî karî de hêşt ku çand û nasnameya herî kevnar winda nebe. Ez dixwazim eno her malek me Efrînî eno tembûrek wana hebe. Tembûr bi xwe yanê zimanek e, çandek e. Yanê tembûr di mala giya de hebe, zar û werin bielimin. Bi vî rengî Kurdên Efrînê çand û kevneşopiyên xwe diparêzin û zarokên xwe jî fêr dikin û li ser mezin dikin.